مامۆستا خوێندەکار ئەندامên سازی û dezgehên rêveberiya Xweser partiyên siyasî û gelê bajarê Qamişloyê bi boneya Roja Zimanê Kurdî Bazdê Gulanê ji bo mafê ziman û di destûra nû ya Sûriyê de misogerkirina mafê zimanê Kurdî me şekeldar xist. Xwendekar û mamoste bi cilên gelerî beşdarî me şêbûn, beriya me ji dest pê bike hunermend Mizgîn Tahir bi xwendekaran re strana zimanê Kurdî gotiye. Me ji çarxareya Soniya Qamişloyê dest pê kir û li çarxareya şehîdan veguherî mîtîngê. Beşdarên çalakiyê diyar kirin ku ew dixwazin zimanê Kurdî bibe zimaneke sereke di Sûriyê de û li tevahî welêt bê xwendin û naskirin. Ez dixwazim ev zimanê bê zimanekî esasî li nûrastî gelek şehîdan xwîna xwe rijand, xwîna xwe danî ser vê axa me qîma me naye ku zimanê me qedaxe bikin. Em dixwazin zimanê me bê zimanekî esasî. Ez xwendekareke zimanê Kurdî dixwênim, çima heta niha medarisê me girtîn, çima dibistanê me heta niha girtîne qîma me naye. Em safê nihane em dixwazin dibistanan vekin ku em zimanê xwe bixwînin, zimanê me bê zimanekî esasî ji bo wa şerivanên ku xwîna xwe dane vê axê ji bo zimanê xwe bixwînin. Qîma me naye em zimanê Erebî bixwênin. Em dixwazin zimanê xwe Kurdî bixwênin, zimanê me zimanê dayîka me û mêhertin bixwênin û bijî berxwedana Kurd û Kurdistan. Her wiha beşdaran hêvî kirin ku zimanê Kurdî cihê xwe di destûra Sûriyê de bigire û were qebûl kirin. Mamosteyan xwesteka me ji hikûmeta demekî got zimanê me bibe zimanekî rawa di hundirê destûra Sûriya nû de. Em wek gelê Kurd wek neteweke duyemîn di hundirê Sûriyê de em zimanê xwe dixwazin ji ber got zimanê me hebûna me û nasameya me ye. Em qebûl nakin ticarî got zarokên me gelê me civaka me bi zimanekî din perwerdeya xwe bibin ji ber got zimanê dayîka me zimanê dayîk e zimanê Kurdî. Ev ziman ihtiraf pê bibe. Yani destûra Sûrî dibêje dibe zimanê Kurdî em qebûl nakin na heval em qebûl dikin îro wek Kurd em hene û zimanê me ye û çanda me ye. Di şerê zimanê Kurdî bê qebûlkirin bikeve destûra nû de ji ber her di îro kîbê diçe dewleteke dî dibe heyata zimanê xwe nexwêne qebûl nabe. Em jî wek Kurd em doza zimanê xwe dikin. Mîtîng bi berskirina duruşmeyên bê ziman jiyan nabe bidawî bû.